Birêz Diktor Ferîd Se'dûn şirovekarê siyasî li Qamişlo li Rojavaya Kurdistanê digel me ye. Diktor, dema te baş be. Sebaretî gotûbêjkirinên Şamê û Qamişlo sebaretî Hesedê bi taybetî ku bibe beşeke sîstemê bergiriya Sûriyê bi rê ve diçin. Wezîrê Bergiriya Hikûmeta Veguhêz ya Sûriyê tiştekê dibêje, ev ajansa tiştekî dî dibêje. Tu li dûr vê yekê rewşê çawa dibînî gelo? Roj baş, yanî em dizanin li hevdîtin navbera wana di çêbûyê nemaze, yanî hevdîtina di navbera fermandar Mezlûm Ebdê û Ehmed Şera di li Şamê hatibû lidarxistin. Yanî ew ew hevdîtina hanê em karin bêjin ew xalên sereke tê de hatibû têkiştineke di navbera wana de çêbûbû. Ji wan xalên sereke wê çawa Hesedê bibe beşek ji bergeriya Sûriyê yanî bibe wizareta bergeriya Sûriyê lê yanî tiştên hûrgiliyên wêna nehatibûn gengişekirin. Ew hûrgiliyê wêna hiştibûn ji komîteke pispor re bê avakirin û ew komîta hanê kare bi danûstandina li ser bi çi alavan, bi çi şêweyî wê bi çi rengî wê tevlî wizareta bergeriyê bibin. Lê nerînên wana hetanî roja îro dûrî hev dûn. Yanî nerînên Hikûmeta veguhêz yanî hikûmeta Ehmed Şera ana ku awa dinare ki her kesa yan çi milîsên gi Sûriyê de hebin ya çi hêzên çekdarên gi Sûriyê de hebin gi tevlî Wizareta Bergeriyê bibin ewana weke kesin bi kesayetiya xwe derbas bin ne weke ke hêzeke yekbûyî derbasî vê wizareta anê bibe. Ewa jî lê dinere yanî wê metirsiyeke çê bibe di hemberê Sûriyê de dema gogava gi Ev hêzên anaka ji ber gelek hêzên nakok di Sûriyê de hene û heta gey asta gi şer navbera wana de derketî. Evana wê çawa wana karibin bidin ser hevdu û karibin ji nû re artêşeke niştimanî nû di Sûriyê de bê avakirin. Herêk nerînê wina ji hevdu cuda ne û cûwaziyeke di navbera wana de ye. HSD li xwe dinere ewaya we devereke yanî kontrol kir û devera hanê anaka rêveberiyeke tê de ye. Ji ber wilo jî Yanî dibêjin ku em çekê xwe deynin, em nizanin wê pêşeroja Sûriyê wê çawa be. Heta nêge em nêgen asta destûrekê yan nivîsandina destûr Belê belê doktor helbet em ê behsê wê kin ji ber ku ev pirseke girîng e lê tu dizanî jî di nihaya Sûriyê de bi dehan grûpên çekdarên cuda cuda hene. Heta weke Sûriyê weke hikûmeta demkiya Sûriyê jî dibêje mucahidên muhacir hene ku li Qewqasya û Asya Navîn hatine li vir şer dikin û gelekî ji wan jî hene û pilên wan jî hatine bilindkirin. Kewata gelo yanî menzûma dîfaî ya Sûriyê tu nabînî pêk înana wê bi van hemû grûpan û aydiyay û ecinda û bîr û biçûnên cuda tiştekî bi sanahî nabe? Tiştê xerab di Sûriyê de ev destwerdana ji derve di hundirê Sûriyê de çêbûye yanî xuya neye tiştekî eşkereyê nema tê veşartin bi hezaran ev kesên xwe dibînin yanî navê mucahida li xwe dikin ji hemû deverên cîhanê hatin û derbasî Sûriyê bûne ewana tev li van grûpên çekdar bûne di Sûriyê de û şer kirine di hundirê Sûriyê de. Ew kesana jî kesên biyanî ne yanî ne kesên Sûrî ne ji ber wilo jî evana dema gi têkevin hundirê artêşa Sûriyê nûyê de di nerîna me de yanî ewana fikr û ramanê wana, îdeolojiya wana, eqîda wana, dînê wana, tayfa wana ne wek xelkê Sûrî, exlaqiyatê wana ne wek xelkê Sûrî ewaya jî wê di rojên bê de yanê di pêşeroja Sûriyê de wê gelekî xerabiya di hundirê Sûriyê de wê çêke, wê cîwaziyeke di navbera miletê Sûriyê bi xwe de çêke. Ev tiştê hanê gi neyê çareserkirin yanî girêk jêr neyê dîtin bê wê çawa ev kesê ji deverên cîhanê hatin û li me kom bûne. Evana rêk ji wana re neyê dîtin Bê wê bi çi awayî wê evana bên çareserkirin û wê wan vegerînin, wê wan Sûriyê bêrin, wê cinsiya Sûriyê bidin wana. Ji xwe tiştê gelekî xerab bi aneka tê xuyanîkirin, yanî kesên ji wana ketine, yanî bûne berpirsiyarên mezin di hundirê Wizareta Bergeriyê de ya di Sûriyê bi giştî de, di hikûmeta nû de. Evana ev kesana ki sibê bibin serbaz di hundirê Sûriyê de ya bibin berpirsiyar di Wizaretê Sûriyê de wê bi çi bi çi şêweyî wê bi çi nerînê wê Sûriyê Belê doktor ev pirsa giring e. Tu zanî jî keve pêtirî li heftê welatên cîhanê hatine. Ewên ku di çarçovê cîhadê û futuhata û hatine vir şer dikin. Her hemû helgirên bîr û boçûn û aydiyayên oliyên gelekên tundrewan qet eqîda xwe nagorin. Kewata ev bi xwe jî mirov neşê dibêjî gelo weke Qumbeleke tewqît kiriye. Êdî li Sûriyê dirustkirina artişeke nîştîmanî ku întîmayê bes bo welatî be, tiştekî bi sanahî nabe. Em vêna em em vêna dibêjin yanî ev kesê biyanî ki derbasî Sûriyê bûne evana radijin yanî radijin ecindatin girêdayînê bi deverên jî yanî ne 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 ji xelkê Sûriyê yanî miletê Sûriyê mileteke tê naskirin yanî ew tu. Kesên wilo tunde yanî ew efkarên tunde di Sûriyê de tune bûn. Ew em bêjin yanî rêxistin û partiyê avakirî li ser wan nerînên îslamî radîkal di Sûriyê de gelekî kêm ji bilî Îxwan el Muslîmîn pê ve ew kesan li devera me de tune bûn. Ev ê giş derve hatin ev nerînên hanê û ev fikrên hanê bi xwe re anîn Sûriyê. Evana tevlî yanî em bêjin hikûmeta Sûriyê bibin yan tevlî wizaretên Sûriyê bibin, tevlî pêşeroja Sûriyê gibê bibin ya ya wê bibe em jî dibêjin yanî wê weke bombeyeke demkî bi di Sûriyê de tu nizanibî evana kengê wê dîsa vegerin rajî çekê xwe ya vegerin nerînên xwe yî radîkal yanî tu zan koka wana koka Qaîdeyê, DAIŞ'ê ev kesana wana çawa tê karibe wana bê di nava Sûriyê de bi cî bikin û bibin berpirsiyar muşkila mezin in û ev kesana di roja îro de yanî dikevin deverên geleke hestiyar de di hundirê hikûmeta Sûriyê de di hundirê civaka Sûriyê bi xwe de ji ber wilo jî evana yanî metirsiyeke mezin li ser pêşeroja Sûriyê Kewata Doktor tu zanî jî ke Bakurê Rojhilata Sûriyê cuda ye ji vê teşkîla serbazî ku li Sûriyê heye ku em behs dikin. Li wê rê hêzekê ev hêze li hemû pêkhatên deverê hatiye dirustkirin. Li wê ewê deverê diparêze. Dibe ji aliyê nerînê ve, ji aliyê îdeolojî ve, ji hemû aliyekî li wan cudatir be. Kewata gelo tu nabînî prosesa ku Hesedê bibe beşeke bêguman sîstemê bergiriya Sûriyê geleka bi zehmet e. Pêvajoyeke dibe gelek vexwîne û di gelek filteran re derbas dibe. Yanî di nerîna me de weke hêzên HSD ji hemû pêkhatên Sûriyê ya tê damezrandin ev ya jî gerek bibe weke nimûneyeke ji Sûriyê re lê yanî em karin bêjin ecendate navdewletî hebûn bê çawa karibin yanî ciwananê bînin bikin serokê Sûriyê ya wîna bikin desthilat di Sûriyê de jî ber ew ya jî girêdayî bi ecendatên derve be. Lê HSD di roja îro de yanî nerînên wênayî elmanî bin, nerînên wênayî medenî bin ewana yanî bêhtir gi karî bo rêveberiya Sûriyê bikin. Yanî weke çawa em binere yanî Sûriyê ji ber girengereng e. Sûriyê ne a yek neteweke ya yek dîneke ya yek taîfe ye. Miletê Sûriyê ji hemî pêkhate û ji hemî dînayê û ji hemî taîfayê. Yanî Sûriyê ti carî nikare di riya dînekî tenê re yanî şêweyekî olî ya taîfî tê rêveberiya Sûriyê bike. HSD xwe dida pêş bi wî bi wê nerîna berfirehtir yanî bi nerîna elo em rengereng in em ji hemî pêkhatane ên hije me yanî me çîroka olî û çîroka taîfî di nav HSDê de tune ye. Lê yanî ji aliyekî din ve HSD dihat xuyanîkirin wek hêzeke netew kurd yanî yanî netewa weyna kurdî anaka roja îro jî tînin ser ziman ser ragihandinê berê nedigotin hêza HSD hêzeke kurdî ana heta serokkomarê Tirkiyê dibêje hêzên kurdî yanî Ev veya jî anaka li ser ragihandinê gelekî tê belavkirin ki hêza HSD hêzeke kurdî ye. Ji ber wilo jî yanî gava dil xwînî kirin ki hêzeke kurdî ye ji xwe ew e rêj bi pêşiyê digirin ki ev hêza hanê yanî bibe hêzeke sereke. Belê doktor dibe hesasiyeta Tirkiye û van grûpan jî berhindê be ku fermandarên vê hêzê wata HSD kurd in. Kewata di çarçovê tevlîbûna wan bi artişa Sûriyê re heta wezîrê berevaniyê yê hikûmeta demkiya Şamê Dibêje êdî hêzeke Kurdî em qebûl nakin. Kewata tu dizanî jî HSD di gel van hemû grûpên çekdar ku niha li Sûriyê baladest in bûne defakto dibe pêşa yanî dîrokeke baş nebe. Gelek caran şer û tevlîhevî hebû bin. Kewata ji hemû aliyan ve gelo ev hêze ev hêze di çarçovê vê menzûmê de hevdu qebûl bikin? Li Sûriyê bine wek anaka li ser zevî, li ser erdê anaka çi heye? Li ser erdê her hêzeke a devereke a navçeyekê ye. Ji bo ku em xwe nexapînin yanî hêza hêza Tehrîrê Şam yanî ew a Idlibê bi xelkê Sunnî bûn. Hêzên Elewî hene, hêzên Durzî hene, hêzên anaka tê naskirin navê artêşa niştimanî ser Tirkiyê de. Wek wana jî yanî hêza HSD di Rojhilatî Feratê de hebû, ev hêza ya jî bêhtir girêdayî bû bi miletê Kurd ve, bi netewa Kurd ve. Bira em xwe nexapînin yanî Sûrî bûye rengereng Sûriyê bûye yanî pir hêz di vê deveran. Ev kesê hanê divê li ser masa guftûgoyê li hev dûr rûnin û herêk ê di qebûl bike ji bilî ê tunde war yanî êgê tundraw bin ewana tu nikare pêr danûstandinê bike lê hêzeke wek HSD ji ber hêzeke vekirî yanî û bi nerîneke vekirî li Sûriyê dinarin û ti carî xwe nedayî alî bi şêweyekî radîkal ya bi şêweyekî tunde ew kariba danûstandina bike. Di nerîna me de yanî Sûriyê Sûriyê nikare kesekî û ji îro pê de bi dûr bixîne yanî nikarin Kurda bi dûr bixin. Sûriye bê çareserkirina pirsgirêka Kurdî di Sûriyê de nema karib pêş ve her û nema karib bibe dewlet. Divê heqê her kesî mafê her kesî di Sûriyê de misoger be. Yek ji wana Kurd in û hêzên HSD'ê ne di vê devera hanê de. Belê doktor her çend dîmen jî baş nebûn lê. Giring e me nîqaşeke berfireheke sebaretê vê rewşê û dengê te baş hat diktor. Gelê spas diktor Ferîd Sadûn şirovekarê siyasî li Qamişlo.